هەرێما باکوور û Rojhilatê Sûriyê ku ev çend salin ji ber nehatina baranê rewşa çandiniyê ketibû metirsiyeke pir mezin de. Lê careke din bi hatina berf û baranê re dilê cotkaran xweş bû û hêviyên wan zindî bû ku îsal wê mewsimekî baş hebe. Li nava erdekî çandiniyê yê gundewarê Qamişloyê ku sîmayên şînbûna xwezayê lê geş bûne. Cotkar ji Rojava TV re behsa rewşa çandiniyê ya piştî berf û baranê dikin. gelekî nexweş dît. Elhamdülillah îsal wî baran zehfa. Xêr zehfa. İnşallah wê Rojava heme inşallah xweşiyê de bê, xêrê de bê inşallah. İnşallah wê mûsim gelekî qenc bê û wê cotkar inşallah wê rajnê de. Ber got 4 salê çûyî gelekî ezapê xwarin û nexweş bû. İsal xweş e inşallah. ساڵان بەبوو 3 ساڵ یا ئەول بەرف گەلک باشات یا دوا باران یا سیام کەنە ساڵا 26دا و ئەو 4 ساڵا جەمە زواییە هەموو خسارە تمام ینی تشتێکی گەلکی ئەمرێ خۆدەیە بژگی ئەمە چانی نەبوو و چەند تاج نەبوو بجاکە نەبوو لەبوو عالم و دایرامە زێڕاژکی دەفەک مەڵ باش وەزعان داولی دەستپێکی دەوەزعاندن. Hevserokê desteya çandinî û sewaldariyê ya bajarê Qamişlo dijwar Mihemed jî ragihand. Hêviyên wan mezin in ku bi hatina berf û baranê re mewsimê îsal dê baştir bibe. Berfa got vê telê got hat devdeman ha û ew barana got ser de hat kirkî baş bû ji erda zîraî re û zîraetê re. Piştî ev çend salî hayî cefafê got çêbû li mentiqa me û ev salê zwayî got ser me bi derbas bû birastî. Ev barana hane ev berfa hane birastî newek ji kêfxweşî çêkir. Yani ev cotkarî hene û mebsût û kêfxweşî gelekî ware çêbû ji ber got em tev dizanin çi qasî fêda baranê heye û fêda vê berfa heye. Xaseten ev salî hayî zwayî got derbas bû. Heta yanî erda me zîraî birastî bû bû erdeke wilo gelekî qasî. Ev barana li adê got baran tê û xaseten xuta got berf jî ketê fêdayê gelekî li erda zîraî heye. خاصة تربي نوعك خصوبة جير شتكي عرضا زراعي قالكي دهليك وسستبول بكفي عرضا زراعي ده نوعك خلخليت بجديدك علميا دبي عرضي ولا تخلخلي. Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî weke sebata xurakê ya Sûriyê tê naskirin û jê dera serekeya debara xelkê herêmê ye. Li gorî amarên desteya çandiniyê li ser asta kantona Cizîrê zêdetirî 2 milyon û 20 hezar donmên avî ye û 3 milyon û 300 hezar donmê be jî hatine çandin.